Dem baş, demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşa û destpêkê de jî ser nûçe. Desteya Serokatiya ENKS li gel berpirsyarê siyasî yê Konsulxaneya Brîtanya li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê civiya. Tevaya nexweşxaneyên Efrînên ku Kurd rêveberiya wan dikin hatine daxistin. Teqînekê bajarê Girê Spî hejand û di encamê de kuştî û birîndar ketin. Rejêma Esed xaleke çavdêriya Tirkiye li bakurê Helebê topbaran kir û Tirkiye bersiv da. Dubare silav. Li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê şandek ji Desteya Serokatiya ENKS'ê hevdîtinek li gel şandeka Konsulxaneya Brîtanî encam da. Şanda Desteya Serokatiya ENKS'ê ji her yek ji Mihemed Îsmaîl, Fêsel Yûsif, Silêman Oso, Nemet Dawûd û Fesla Yûsif pêk dihat. Derbarê wê hevdîtinê û di lêdwaneke taybet de Mihemed Îsmaîl endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê behsa hûrguliyên wê civînê bi berpirsê siyasî di Konsulxaneya Brîtanî de dike. Îro daniştina me li gel berpirsê siyasî yê Konsulxana Brîtanya li Hewlêr bû. Ewî xwest yanî tevlî vê mijara ku yekhelwêstiya Kurdî heta kî radeyê nêrîna me em jê re amade ne. Her wisa heta kî radeyek em pêngavê ku hatin avêtin. Me jî da xuyakirin ku em bendî ku cidiyetê ne heger terefê dî cidiyetekî li cem xuya bike û ew mesela girtiya hîna li cem me ne zelal e ne gelkî ne cihê baweriya me ye. Me da xuyakirin û astengî û zehmetiyê ku di vê pêvajoya he de ku bê çêkirin me bi hev re danûstandin kirin. Me girîngiya rola Brîtanya ser mîlefê Sûrî bi giştî û ser mîlefê Kurdî û piştevaniya wê û tewasula wê û berdewamiya wê bi miletê Kurd û qediya Kurdî re, teamula wê bi qediya Kurdî re me bi hev re danûstandin kir û çawa bi çi şêwazêk em karibin ew alîkariya miletê me û qediya me bikin, çi di warê siyasî de be, çi di warê îxasê û avadankirinê de be, çi di warê prosa siyasî bi giştî di Sûriyê de be, her wisa di nav muaredê de, her wisa di nav lijna destûrî de me pêwistî heye ku piştevaniya miletê me û qediya me bibe. Brîtanya da xuyakirin wekû dewleteke dost. Her wisa tekîd kir ku Brîtanya dijî her şêwazekî guhertina demografî û yan destdirêjî li ser milk û malê xelkê bê kirin. Piştevanîkî da xuyakirin tewasulekî û giringiya danûstandina wa bi Encumena Niştîmanî Kurdî re. Xwedî projeyekî siyasî ye û encûmen giringiya wê heye di nav saha siyasî Sûriyê de, di nav opozisyonê de, her wisa têkilî û berdewamiya peywendiya di nav de ev tev de hatin gelgeşekirin di civata me de. Herwiha derbarê wê hevdîtinê di çarçoveya beşdariyê de bultena Radyo Rêbaz de Fesla Yûsif endama Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Ragihand ku Konsulya Brîtanî helwesta welatê xwe derbarê gelê Kurd daxuyanî û got ku Brîtanya piştevaniya mafê gelê Kurd dike li Sûriyê û pêwîst e nûneratiya Kurdan di Komîteya Destûrî de jî bêhtir bê. Herwiha Fesle Yûsif bêhtir ronahî xiste ser dawîn pêşhatên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî navçeyên ku Kurd jê derbder bûne Serêkaniyê û Girêspî û behsa rewşê bi awayekî giştî kir. Em bi rengekî firehî em li ser rewşa Sûriyê bi tevayî û bi qonaxa dijwarî ku têr derbas dibin û her wiha em bi taybetî li ser herêmê me Kurdî û Kurdistana Sûriyê û li ser hersî herêmê me ku îro dadgirkirîne û miletê me di qonaxek pir dijwar re derbas dibe. Û em li ser rewşa ku îro miletê me têr derbas dibe û tiştê tê xwestin di vê qonaxê em karibin pêk bînin. Derbarî rewşa kurdî ez em li ser bêtir wan jî dixwest berpirsê Brîtanî jî pirsan dikir ino ka diyaloga kurdî kurdî, lihevkirina kurdî kurdî gihayî çi qonaxê. Digot em jî hinekî em baş dişopînin rewşa kurdî û em dibînin gavin tên avêtin ji bo diyalogê, ji bo ku nêzîkayek kurdî kurdî çêbibe cê dilrehetiyê li cem me. Me jî me da xuyakirin, me got derbarî wê banga Mezlûm Ebdê, birêz Mezlûm Ebdê, em wek Encûmana Neştimanî nerîna me tê de em dibînin destpêşxeriyek erênî ye. Berjewendiya miletê me tê de heye ku em karibin wê destpêşxeriyê li ser erdê bi rastî pêk bînin. Her wiha em li ser herêmê me kurdî wek me got em li ser bajarê Efrînê, li ser Serêkaniyê, li ser Girê Spî, ser penaberbûna miletê me, li ser çawa em karibin wê rêkeftina me li gel Îtîlafê çêbûye em penaberê xwe vegerînin, em ser destdirêjî û destwerdana ku derheqê miletê me dibe ji alî van grûpê çekdar di. Van ê ku bi rastî jî karnî pir qirêj di derheqê miletê me dikin û wek dibê em bi erebî dibêjin întîhakatnî bi rengekî rojane tê kirin. Çi wêrankirin be, çi kuştin be, çi lêdan be. Ev karana tevdî jî wek dibêje li pêş civaka navdewletî dibî û tu li pêş çavê van dewleta dibî. Em li ser guhertina dîmografiyê em baş axivîn û tiştê ku li Efrîn jî dibû pêk hatî û îro li Serêkaniyê û Girê Spî jî dibe û a ku me em dibêjin evaya bi rastî wek dibêje karîseteke pir mezin derheqê miletê me dibe berî niha jî ew zinara erebî ku derheqê miletê me dihat kirin Û herêmê me kurdî di îro roj jî em dibînin car di jî xelkê beyanî tên li bajarê me û cî û warê me bi cî dibin. Em li ser van xala bi firehî em rawestiyane û me hinkî me xwest em li nerînê wan jî guhdar bikin derbarî piştgiriya wan ji doza me re, ji mafê me re. Nerînên wan çi bûn? Bi rastî helwestê wan gelekî erînî bûn û gelekî baş bûn. Wan digot wek miletê Kurd yanî em jî zanin Kurda baş qurbanî daniyê. Tê xwestin yanî ku miletê Kurd hin di nav rexê opozîsyonê de û wek Encûmana Neştimanî Kurdî û di Komîta Destûrî de û her wiha da xuyakirin jî ku em tev ku em zanin jî hijmara we di komîta destûrî de jî bi rastî ne li gor hebûna we li ser erdê û miletê we û hijmara we em zanin hindik e. A di jî em wek hikûmeta Brîtanî em ê piştgêr bin ji mafê miletê Kurd re û ji doza we re û em her wiha piştgêriya xwe ji bo lihevkirina Kurdî-Kurdî jî didin ku helwestê we xurttir bibe, çi di nav opozîsyonê de be, çi girokê danûstandinek be li gel rejîmê be, yanî hûn amade bin ji her tiştî re di rojê bê. Wek hûn zanin di vê qonaxa dawî de bi rastî wek Encûmana Neştimanî Kurdî yanî tevgera me siyasî û diplomasî baş çêbûyî di nav civaka navdewletî de. Em di vê qonaxê de gelek carî em her çend rojekê em berpirsê Emerîkî dibînin, em wan wan rûdinên, em Frensiya dibînin, îro me ê Brîtanî dîtin, me berî niha Bogdanov cîgirê reîsê Rûsya me dît. Em hewldanê didin em bi hemû dewletê ku destê wan di doseya Sûriyê de heye bi rastî em em dengê miletê xwe, dengê Encûmana Neştimanî Kurdî em wek dibêjî bi zelalî em digihînin wan daxwazê miletê xwe tiştê ku tê serê miletê me wek me got him van bajarê ku dadker jî bûne. Em rewşa miletê xwe em bi tevayî tînin ser masê pêşiya van dewletê xwedî hêz û rojê vê jî her û her ême em em ê li her derî xin û em ê pêwendiya bi her kesî re çêkin ku em karibin dengê miletê xwe Kurd em bigihînin her derê û bi taybet di vê qonaxa dijwarî a ku îro Sûriye têr derbas dibe em zanin mesela çekdarî, mesela eskerî ber û dawî dire. Yanî rojê bê wê bêguman wê rewş ber û çareseriya siyasî dihere. Û em dibêjin îro doza kurdî jî gihayî astek gelekî berz û bilind yanî bi rastî û îro em dibînin yanî wexta dewletek wek Amerîka her Çend rojekî tê bi encûmanê rûdinê, tên bi aliyê din re rûdinên, tên her carek ku tên deverê tên Herêma Kurdistanê, tên bi Serok Berzanî wan rûdinên. Tê wê wata ku îro bi rastî yanî doza kurdî gelekî li pêş bûye û ku çi çareserî jî ji rewşa siyasî Sûrî re bê danîn, bêguman em dibêjin bê bê çareserî ji rewşa kurdî re em dibêjin wê nema bê qebûlkirin bi hemû awayî. Ew piştî wê banga birêz Mezlûm Ebdî û me jî em wek Encûmana Neştimanî Kurdî me bi zelalî helwesta xwe da xuyakirin, me got ew gavê behweriyê got bên avêtin, em amade ne ji diyalogê re, ji giftûgoyê re. Ana jî baş gav bûyî alî tên avêtin. Di behweriya me de yanî îro ji hemû demê bêtir yanî bi rastî tê xwestin ku helwesteke kurdî hebe ku xizmetê ji doza me miletê me re bike û her wiha ji berjewendiya kurdî re jî bike. Em dibêjin wexta îro ev dewletê xwedî hêz, dewletek wek Amerîka, wek Fransa, wek Brîtanya, wek Rûsya wexta dibêje divê kurd û yek helwest bin. Ez dibêjim em jî daxwazek her wiha ji miletê me jî heye. Miletê me Kurd jî bi tevaya xwe ev daxwaza wî û daxwaza me him wek tevgera siyasî kurdî jî em bêjin qonaxek hatiye, derfetek hatiye, em karibin vê derfetê ji destê xwe winda nekin. Wê di behweriya me de dem jî ne ji yanî ne heta heta li pêşiya me vekirî yanî em karibin hinekî em bi rastî jî em van nerînê xwe Em li ser praktîkê bi cî bînin her du alî jî û di behweriya min de îro ro ew wek dibêje menax çêbûye, ew qeşa di orta me de hinkî baş heliyaye, ew berê hinek tesîdek ragihandinê hebû ana helwest gelkî baş bû niş her du aliya de jî ez dibêjim rojê bê wê gavnî cedî bên avêtin û wê dîtin jî çêbibin û hêviya me yî mezin ew e ku têkeve xizmeta gelê me û xelkê me de û em karibin bi rastî tiştina qesenc bikin di vê qonaxa dijwar de. Baş e. Ew gavê behweriyê yanî baş hatin zelalkirin yanî rê li pêşiya karê me yî siyasî hat vekirin, ofîsê xwe jî me jî di vê qonaxa dawî de me dest bi vekirina wan kiriye. A bêtir li cem me hîna ne gelkî zelal e. Tev ku ew daxuyaniyê derxistin jî derbarê xelkê girtî jî em dibêjin hîn jî ne zelal e, rewşa hinka ne diyar e ji wan xelkê girtî. Daxwaz hatî kirin ku rewşa wan bêtir diyar bibe. Di behweriyê min de di rojê vê de wê yanî rewşa van xelkê mayî jî bê xuyakirin. Û wek dibêje îca tê xwestin em karibin bi rastî jî îca em Em gavnî li ser erdê bi hev re bavêjin. Wek me got yanî îro fişarek ji civaka navdewletî li ser me heye bi rastî yanî belkî cara pêşî yanî wilo bi me re derbas dibe ku ku civaka navdewletî wilo giringiyê didî helwest yekhelwestbûna kurdî danheva mala kurdî bêguman yanî ev ev bi xwe jî Tiştekî gelekî balkêş e û giring e, em dibêjin em jî divê em li gor vê berpirsyariyê bin û em karibin bi rastî jî îca em dest bi gavnî cedî bikin, em proja xwe netewî kurdî diyar bikin, zelal bikin, em helwesteke kurdî ava bikin, da rojê bê him heger Doseya Sûrî hinekî bi giringî li ser masa navdewletî li Cinêv jî dest pê kir em jê re amade bin û heger em nizanin heger rojê bê jî heger derbarî rejîmê bijî em bi yek helwest bin û derbarî muaredê bijî Kurd em bi yek helwest bin di behweriya me de xurtbûna me di yek helwestbûna me de ye. Tiştê ku îro li Idlib Çêdibî, ev şer û pevçûnê ku çêdibî mixabin li pêş civaka navdewletî bi tevayî jî û dewletê cîhanê tevdî ê xwedî hêz îro lê temaşe dikin û em karin bêjin bêtir wek gotinek bi erebî îdara ezmê dikin. Yanî ev tiştê çêdibî ne di bin çavdêriya li ber çavê Emerîkayê û Rûsyayê û Tirkiye û her wiha rejîm ji roja roj dijî bêtir jî Bahweriya wê qet bi cara siyasî nehatî, bêtir ber û hesma eskerî dida jo. Îro ro bi rastî bandorek gelekî xerab jî ev vaya wek dibêjî gelek tişta tîni holê. Yek jê ev mesela penaberiyê yê. Em zanin îro bi hezara penaber bûn û gelek ji van penabera jî berê xwe didin Efrîn, gelek ji wan tên bajarê Girê Spiyê, Serêkaniyê yê. Yanî ev jî li cem me bi rastî wek cê şermezariyê yê. Ku guhertina dîmografî li herêmê me kurdî tên tê guhertin yarî bi rastî li ber çavê me. Bes di behoriya min de evaya gişt tev dijî ev berpirsyarî civaka navdewletî radijê dê ji ber heta niha jî bi rastî bi cediyet mesela çareseriya siyasî ji rewşa Sûriyê bi tevayî nedîtine û her wiha em bînin tiştê li ser erdê jî çêdibe bi rastî gişt dikeve xizmeta rejîmê û rejîm cê xwe li ser erdê fire dike. Qonax bi qonax wek dibêjî cî li muarede opozisyona Sûrî teng dike. Îro em bînin hinekî nakokî di orta Rûsya û Tirkî de jî li ser şerê Idlibê çêdibe. Di behweriya min de yanî wêlhevkirinek duminî hebe. Belkî. Tirkiye hinek tesrîhat nadî û gelekî wek dibêjî. Wê hebe yan heye lihevkirdinek em bêjin. Wê heta dawî ne li ser her tiştî li hev kirine wê tiştin hene li cem wan cê dibin nakok bes di bahweriya min de yanî ne ew di yanî xîlafat nî wek dibêjî em bê mezin in yanî bêtir Tirkiye vê tesîda dikî van tesrîhatê ku didî pê xelkê xwe Tirkiyê razî dike hinek resaela pê dide nama opozisyona Sûrî jî ino ez li cem sozê xwe me bes hal hazir tiştê ku li ser erdê çêdibe bi rastî ne ev e. Îro muarede têk çi diçe, îro rejîm li ser erdê cê xwe fire dike û heta niha jî Rejîm berdewam e, yanî ew behwerî li cem wê heye ino divê Sûriye gişî kontrol bike bi rengekî eskerî da ku şert û mercê xwe li ser masa mufawedata jî rojê bê pêk bîne. Mixabin yanî heta niha rejîm ji ber ku di bi rastî jî wek em dibêjin di mewqiyekî xurt de ye, sedem jî çi ye? Bêhelwestbûna civaka navdewletî. Yanî ji ber ku ti hewldan hewldan tine bi rengekî fermî cedî ji bo çareseriya siyasî û piştgêriya Rûsya jî jê re behweriya me di ve tiştê dixwazî li ser erdê pêk tîne û her tişt dikeve xizmeta wê dijî. Biryara dadwerekê Ereb hejmarek nexweşxaneyên Kurdan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê hatine daxistin. Li hemberî wê yekê hejmarek ji nexweşxaneyên ku ji Aliyê Ereban ve têne birêvebirin me ne di xizmetê de rêxistina mafê mirovan ragihand ku ew yek bûye cihê dilgiraniya pizîşk û perestarên Kurd û di çarçoveya kiryarên necatperestî de tê. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê asta binpêkirinan di dermafê Kurdên li ser xak û warên xwe mane gihîştiye wê qonaxê ku navendên di warê mirovî de kar dikin wekû nexweşxane û rêxistinên mafê mirovan werin girtin. û bi tenê derfet ji ereban re were vekirin da ku rê li pêş kurdan nemînin û ji herêmên xwe derkevin. Di vê derbarê de Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di raporteke xwe de ragihand ku dadwerek ereb li şûna waliyê Tirkî li ser Efrînê hate destnîşankirin û ew yek bi neyînî hate wergerandin ku yek ji biryarên standine hejmarek nexweşxaneyên pizîşkên kurdan li navenda bajêr girtin û li hember de yên ji aliyê ereban ve tê birêvebirin mane vekirî. Heman rêxistinê serbar kiriye ku her yek ji nexweşxaneya Qember, Cîhan, Dêrsim û Selam ya ku bi rêveberiya rêxistina Buhar e, bi buhaneya ku moletên wan ne temam in, hatin girtin. Di heman demê de her yek ji nexweşxaneya Avrîn ku niha navê Şîfa lê hatiye kirin û nexweşxaneya Menar û Mehebbe hêştin vekirî, ji ber ku ji aliyê erebên ku hatine bicîkirin ve tê birêvebirin. Û tevî ku bawernameyên pizîşkên wan nexweşxaneyan û karmendên wan cihê gumanê ye. Heman rêxistinê bal kişandiye ser wê yekê ku biryar bû cihê dilgiranî û nerihetiyê li cem pizîşk û peresterên Kurd û hest bi nijadperestiyê kirin ku di encama wê yekê de hîn jî rewşa tenduristî û aborî ji ber bêkariyê zêde dibe û ew pizîşk û karmend dê neçar bibin li nexweşxaneyên din yên ku li gor pîvanên Wezareta Tenduristiya Tirkiyê kar bikin. Derbarê rawestandina karê rêxistina buhar û birîna piştevaniyê ji aliyê Rêxistina Tenduristî ya Cîhanî ve û xeberdana rêveberiya rêxistinê û karmendên wê ji biryara rawestandina kar ji pazdehê Sibata 2020 de hişt ku pirsgirêk zêde bibin. Nexasim di demekê de hejmara malbatên Ereb û derbider zêde bûne ku êdî tu kes pereyên li ser wan sepandî nadin karmendên paqijkirinê. Ji ber wê yekê karmend karê xwe radiwestînin Di encamê de paşma li kolanan dimînin û dibe sedema belavbûna nexweşiyan. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê tekez kiriye ku tevî hewlên ji aliyên karmendên encûmenên xwecihî ji sivikkirina azar û barên welatiyan, di handana li ser pêwîstiya dana pereyan da ku karê xizmetguzarî bi rê ve here, lê Ereb wê yekê paşguh dixin û xemsariyê didin ber çavê xwe. Di encamê de projeya xizmetguzarî li gund û navçeyan pûç dibe. Di dîdarekê de Serok Barzanî pêşwaziyê li şandeke Kongresa Amerîkî kir û barodoxa siyasî û dawîn pêşhateyên Iraqê û navçeyê hatin gengeşekirin û tekezî li ser dostanî û pêwîstiya bihêzkirina peywendiyan di navbera gelê Amerîka û gelê Kurdistanê de hate kirin. Serok Mesûd Barzanî roja Yekşemê şazdehê Sibata 2020 an li Selahedîn pêşwazî li şandeke Kongresa Amerîkî kir. Şanda Kongresa Amerîkî ji Serokê Şandê Sînator James Inhofe, Endamê Encûmena Pîran ya Amerîka û Berpirsê Lijneya Hêzên Çekdar yên Amerîka û Sînator John Boozman. û Sînator Marion Michael Rounds û Sînator Kevin Cramer, endamên Encûmena Pîran û Trent Kelly û Timothy Walberg, endamên Encûmena Nwênerên Amerîka pêk dihat. Di vê dîdarê de Koma Sotuler Balyozê Amerîka li Iraqê tê de amade bû, bardoxa siyasî û dawên pêşhateyên Iraq û navçeyê hatin gengeşekirin û şanda mêvan armanca seredana xwe bo Iraq û Herêma Kurdistanê da xuyanî û tekezî li dostanî û pêwîstiya bihêzkirina peywendiyên navbera gelê Amerîka û gelê Kurdistanê de kirin. Di wê dîdarê de Serok Barzanî spasiya gel û hikûmet û artêşa Amerîkayê kir ku li şerê dijî terorîstên DAIŞ'ê piştevaniya gelê Kurdistanê bûn. Herwiha Serok Barzanî rêzgirtina xwe ji dostaniya di navbera her du gelên Kurdistan û Amerîkayê daxuyanî û ragihand ku di şerê li dijî terorê de hevkarî û dostaniya di navbera Herêma Kurdistan û Amerîka de gihiştiye asta herî bilind. Di beşekî din ji wê hevdîtinê nerîn derbarê dubare vegerandina siqamgîriyê bo Iraqê û metirsiya terorê li ser asayîşê li cîhanê bi hev hatin guhertin. Şeva borî teqînekê bajarê Girê Spî hejand û di encamê de kuştî û birîndar ketin. Jêderên xwecihî ragihandin ku şeva borî li ser rêya navbera Tirkiye û Sûriye de teqînek di rêya otombêleke bombirêjkirî ve hate encamdan û weke hatiye ragihandin ku di encama teqînê de çar kesan jiyana xwe ji dest daye û jimareyek kesên din birîndar bûn. Piştî çend mehan ji paşxistinê biryara dabeşkirina mûçeyên mamosteyên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê ku li dibistanên Herêma Kurdistanê karê xwe berdewam dikin, derket. Ji destpêka werzê xwendinê ya sala 2019 û 2020 mamosteyên Rojavayê Kurdistanê li piraniya dibistanên taybet bi xwendekarên penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê karê xwe dikin û ta niha yek mûçe wernegirtine û piraniya wan astengî di jiyana xwe ya rojane de didîtin. Lê ji ber berpirsayetiya li ser milê wan û pîrozbûna karê wan di fêrkirina nifşekî gelê xwe de karê xwe ranewestandin lê di heman demê de çavê wan li çareseriyekî bû. Piştî şopandineke berdewam ji aliyê Ofîsa Peywendiyên Niştîmanî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û bi alîkariya Şaxê Herêma Kurdistanê yê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistan û Rojava derbarê mijara mûçeyên mamosteyên Kurd yên Sûriyê li dibistanên Herêma Kurdistanê biryara dabeşkirina mûçeyên mamosteyan yên mehên dawiyê ji sala 2019 an derket. Jêdereke taybet ji Rêbaz News re eşkere kir ku Ofîsa Peywendiyên Niştîmanî ya PDK-Sê û Yekîtiya Xwendekaran çend caran li gel Alan Seîd Wezîrê Perwerdeyê li Herêma Kurdistanê û berpirsên odeyên dareyî li Herêma Kurdistanê bi armanca pirsa çareserkirina dabeşkirina mûçeyên mamosteyan hevdîtin encam dan. Li gorî heman jêderê da zanîn mûçeyên mamosteyên li Rojavayê Kurdistanê dê ji destpêka werzê xwendinê ji sala 2019 ta bi meha duwazdehan ji heman salê werin belavkirin. Herwiha jêderê amaje kir ku şopandina rewşa mamosteyan ji bo baştirkirina rewşên wan yên birêveberî û darayî berdewam e. Mamosteyên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê ku li dibistanên penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê kar dikin ji alî birêveberî ve du beş in. Beşê yekem di destpêka vekirina dibistanan ve hatin destnîşankirin û ser bi Wezareta Perwerdeyê ya Herêma Kurdistanê ve ne û beşê duwem jî piştî zêdebûna xwendekaran hatin destnîşankirin û qebûlkirin. Lê tevî ku ew jî bi ser Wezareta Perwerdeya Herêma Kurdistanê ve ne ta niha bi sîstema girêbestan kar dikin û bi tenê mûçeya wan 250 dolarê Emerîkî ye û di wezaretê de neçespandî ne. Di salên borî de rêxistinên navdewletî mûçeyên wan pêşkêş dikirin, lê îsal ji destpêka salê ve xwe ji pişta mamosteyan û proseya xwendinê dane paş û êdî bi tenê Herêma Kurdistanê di bi barê wan radibe. Hevdemê ku beriya niha piraniya mamosteyan banga piştevaniyê ji rêxistinên navdewletî kirin, lê ta niha tu çareserî jê re nehatiye dîtin. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser kêşeya mûçeya mamosteyên Rojavayê Kurdistanê ku li dibistanên Herêma Kurdistanê berdewamiyê di karê xwe de dikin, ji ber xwe cem birêz Ehmed Mihemed Emîn, berpirsyarê Şaxê Herêma Kurdistanê, Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava. Birêz Ehmed, tu xêr hatî werî hemû tiştekî. Ev kêşe ku bêhtir e ji pênc mehan e dibistanan werzê nû yê xwendinê sala 2019 û 20 dest pê kiriye. Heta weke niha mamosteyên Rojavayê Kurdistanê mûçe wernegirtine. Kêşe ji ku tê dest pê kir, sedem jê çi bûn, ji ber çi mûçe wan nedihate dabeşkirin? Dest xweş ji kanala we rastî bo mutabaatê babê yekê. Hatine çareserkirin. Ev jî yek ji wan babeta ye ku kanala wan mutabaat kê destê we saxbê. Ev babeta hinekî rastî dest pê kir teqrîben ji yani ji destpêka werzê xwendinê ew jî ji ber ev medarsê ê ku bi taybet in bi Kurdê me Rojava ku tedrîs dikin pê tev de îdara wê nakê dibin îşrafa munezemata de bi taybetî munezema UNICEF yanî UNHCR wana hesab eqdê wana kê Heta misal 5 sal 6 sal eqdê wana kê birin wê rîayeta va medarsa bikin. Piştî wê nakê eqdê wa xilas dibe. Ji wextê eqdê wa xilas dibe mesela nûkirina yê nakê rastî nû nekirin nû xwe jê kişandin. Wextê xwe jê kişandin em medarsê ha nakê rastî wilo man nû wê kawê û aliya yê nakê çabe û dayê çabe. Ji ber înha rastî me tensîqek baş kir bi wezaretê re. Nû ev medarsê ha nakê bi rastî neyê girtin nefsî sîstem berdewam bê. Wextê nefsî sîstem jî berdewam bê ekîd maaşat ew jî jêr divin ka nefsî tekalîfê ku jê re tê xwestin. Wezaretê ku bêjin heta mesela sîstemê xwendinê rastî negirt bes mesela maaşa tawana kêma bû. Piştî mutabakî baş rastî ji terefê me ve û ji aliyê divê jî rastî wekû Mekteba Pêwendiya Partî Demokratê Kurdistan Sûriye wa jî aliyê xwe ve rastî gelek hewkar bû me re ku ev babeta hinekê ta hedekî bê çareserkirin. Piştî çend serdanê min rastî cem Wezîrê Terbiyê jî Doktor Alan Heme Seîd yani heta hedekê rastî razî bû bi îtîbar meseleke îdarî ye. Wa ji dûre kîtab rakirina Encûmanê Wezîran, Encûmanê Wezîran rakirina dîsa terbiyê û tensîq bi Wezareta Maliyê re heta ku mebdeiyên serfa ev heyvê ê got heyva we bijin maaşatê ê sala 2019 de heta 31 12 nû ê bê serf kirin. Ev salê bê jî heta niha em em muharet bin serê bişuxulin ku kar Baş e dema ku Wezareta Perwerde Biryar da ku sîstemê xwendinê berdewam bê piştî ku rêxistinan xwe jê kişandin. Berî ku biryar were standin ku berdewamî sîstem were dan, tevaya amadekariyan jê re tê kirin û yekem pêngava herî sereke dabînkirina mûçeyan e, aborî ye. Çawa hikûmetê sîstem berdewamî pê de bê ku mûçe dabîn bike ji ber bandoreke gelek li ser mamosteyan durist kir. Rast e bes ino bera biryara va munezemata piçikî texîr hat û ev medarsê hana ke hatba girtin rastî nisbek mezin ji va xwendevanê me wê li malê rûniştibane. Fe biryar me gelek muhawele kir bes ino mewduayê medresa neyê girtin ji ber sîstem ser wan ji ber mewduayê meaşat heta niha nûka bijin heta hedekî bûa helkirin. Şeklek nihayî nehatiye helkirin bes heta hedekî eger em nefsî mewdû jî mabana heta biryareke nihayî tê de bê hatba kirin Yani wê werzê xwendinî sal wê çûbana va feslek xilas bû feslê duwê ne. Fe me bêhtir me terkîz kir û bes xwendin nesekinê. Piştî wê nakê wezaretê rastî muhawelatê xwe dikir bi UN re û çend munezematê duwelî xeyrî xeyrî û ew UNICEF xwe tê îşraf ser dikir. Û belkî munezematên werine ser xetê ew kar bin îşrafê bikin. Yan To pêr serdaneke me dîwana Wezareta Terbiyê jî hebû. Doktor Miryan wa got ku em muhawele dikin tensîq bi hikûmeta Iraqî dikin belkî ew aliyetekê dijê re dê binê hesab nîzamê qanûna Iraqî. Bes got hikûmeta Iraqî ji xwe nadê ku bêje xwe nadê pêş got riayeta wê bike. Bes maye ser astûyê hikûmeta Kurdistanê. Hikûmeta Kurdistan jî bi vê mîzaniyayê nake mesela mehdûd e çawa ye. Û çawa karibin ev Rast e mesela em belkî maaşatê we ke kêm bin ya zêde bin bes wekû ke tekalîfê wê nake ededekî rastî mezin e. Fe û teklîfa wê nake tê. Ev jî biryareka bêjin Encûmanê Wezîran Meclis Wezara jê tê xwestin ku karibin wedayekî wan neke bi şekil nîhayî çareser bikin. Ji ber ededê medresa jî baş in rastî seraserê Herêma Kurdistanê teqrîben nêzîkî 28 medrese ne. Baş. Di vir de te got ku niha mamosteyên Rojavaya Kurdistanê li ser sîstemê girêbest, eqd bi hikûmetê re dewam dikin. Eqdên hikûmetê girêbest li gorî ku sîstem de heye ne kêmî 500 hezar ye. Mûçe mamosteyên Rojavaya Kurdistanê werdigirin çiqas e? Hinek jê mesela mûçe ê me yî Rojava bi di aliyê te. Hinek jê wene weko eqd ededekî gelek mehdûd e ewna. Ew aliyetek ji war hate danîn berî berî teqrîben ne hikûmeta çi a berî tir ededek mueyen hebû ji wana kir wekû girêbest bes ê bêhtir ê got niha ê got bêhtir mişkila wa heye bi wekû muhadir bi saeta didin yanî ev bêhtir mişkila ve ev bû bi îtîbar ne eqd bû hikûmetê nika mesela mubaşer ne mulzem e ku va perê hana kê bidê bi îtîbar munezemat wekû muhadir perê wana didawe feniha wekû bijin hikûmetê xwe da ber û heta perê va muhadira jî ew bidê. Bes ê eqd belkî ne muşkila anakê ne belkî teexîr dibû maaşate de bes ne wekû ê muhadir. Ê muhadir teqrîben çar pênc heyvê sê heyv û nîv teqrîben dike. Dînarek ji bêjin wernegirtina heqê ev muhadirê dersê xwe da. Fe nihakê biryara hatiye inşallah belkî di her du roja de biryara nihayî wekû bêjin Ew kesê ku muhadir wane bêj ji wan re tê gotin. Eger heye kar ser wê dikin ku ew ji bine girêbestên fermî yên hikûmetê? Bi rastî winakê tabê Wezareta Perwerde beşî plan, beşê textît ew li ser esasê nîzamê rikê ka çi mecal tê de heye û em rastî wekû yekîtiya me em muhawele dikin rastî ev mişkila mamosteyan ku wextê kêşeya medresa jî hel bibe bi şeklek nîhayî mesela mamosteyan jî hel bibe ji bo her carê wextek neyê meselen Rastî weke bijin rastî vê astengî bibin û dîsanê em mutabaa bikin ka heta bê helkirin û aliyêtek jêr bê danî belkî bi şeklek nîhayî bê helkirin ku ev meşakê mamosteyan nemê rastî. Ji ber niha ev sîstemê xwendinên hev we danî te got ku xwendin berdewam be prosa xwendinê newê sekinandin. Bes bo îsala sala xwendina 2019 û 20 yan jî yê berdewam kê. Yan hemû sal kêşe wê ji bo yê dibistanan Haliyen rastî wekû biryar hatiye bi îtîbar hê ê odeyê wana nexuyaye û muazemat jî hê seda sed xwe nedane pêş. Ji ber mesela teklîfayê na rastî halê ji bo sala 2019 2020 ji bo destpêka sala werê ka mezin aliyetekê wezareta terbiyê perwerde ka çi planê dêne wed'ê va medresayê çabe ew biryara nihayî tabi'ê wezareta terbiyê. Bes em muhawele dikin inu bi rastî sîstemek qanûnek jêr bê dîtin wed'ê wana kê bê xuya kirin yanî her salê negihine vê pirsgirêk ji ber rastî ev du sal teqrîben ev îşkalî çêdibê. Gelek spas ji bo birêz Ehmed Mihemed Emîn berpirsyarê şaxê Herêma Kurdistanê, Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistan Rojava gelek spas. Bi xêr hatî. Şer û pevçûn navbera grûpên çekdar û QSD'ê de li gundên navbera Kobanê û Girê Spî de berdewam e. Jêderna xwecihî ji gundewarê Kobanê ji erkê re ragihandin ku bêhtir ji 50 otombêl û Zerî, poş û tank yên Tirkî derbasî bajarê Girê Spî bûn. Heman jêderan got ku karwana Tirkî li gundên Xirbit Faris, Xirbit Elo, Ebû Xirze yên ku dikevine sêgoşeya her sê bajarên Kobanê, Girê Spî, Eyn Îsayê de bicî bûn. Di daxuyaniyekê de rêveberiya ser bi PYD ve ragihand ku ew amade ne li gel rejîma Esed dest bi gotûbêjiyan ji bo gihiştin bi çareseriyekê bo pêşeroja Sûriyê bikin. Lê hîn lê hin berpirsyarên rejîma Esed hene hewla têkçûna rewşê din û naxwazin çareseriyek were dîtin. Piştî ku Cîgirê Wezîrê Dervê Rejîma Sûriyê gotibû Rêveberiya Xweser li navçeyên Kurdî hêla sor e û nayê qebûlkirin, Rêveberiya PYD'ê bersiva Miqdad dide û dibêje ku ew bi tu awayekî naxwazin Sûriyê perçe bikin û ew li gel yekperçeyiya Sûriyê ne. Di daxuyaniyekê de Rêveberiya ser bi PYD'ê ve ragihand, ew amade ne li gel rejîma Esed dest bi gotobêjiyan ji bo giheştin bi çareseriyê bo pêşeroja Sûriyê bikin. Lê hin berpirsyarên rejîma Esed hene, hewla têkçûna rewşê didin û naxwazin çareseriyek were dîtin. Weke rêveberiya PYD'ê dibêje ku lêdwana Fêsel Miqdad cîgirê wezîrê dervê rejîma Sûriyê xizmeta çareserkirina krîzan nake û hewlên destpêkirina danûstandinan têk dide û Fêsel Miqdad ne berpirsyarane ev lêdwan belav kiriye. PYD di daxuyaniya xwe de dibêje ku ew bi tu awayekî ew kar ji bo dabeşkirina Sûriyê nakin û ew kar ji bo yekperçeyî û parastina serweriya rejîma Esed dike. PYD tu metirsiyê li ser rejîma Esed dirûst nake. Ev gotinên rêveberiya PYD'ê di demekê de tên ku rejîma Esed bi tu awayekî dan pêdanê bi rêveberiya PYD'ê nake û berdewam rejîma Esed red dike dest bi danûstandinan li gel PYD'ê bike. Û dibêje, divê PYD bê şert û merc xwe radest bike û çekdarên wê tevlî çekdarên rejîma Esed bibin. Fêsel Miqdad cîgirê wezîrê dervê rejîma Sûriyê ragihandibû ku rêveberiya xweser li bakurê rojhilatê Sûriyê hêla sor e û nayê qebûlkirin û ev pîlan pîlana Amerîka û Îsraîl e. Rejîma Esed di pêşveçûnê de li bajarê Idlib û Bakurê Helebê berdewama xaleke çavdêriyê ya Tirkiye li Helebê topbaran kir. Malpera Sky News ya nûçeyan li ser zarê jêderekî belav kir ku çekdarên rejîma Esed xaleke çavdêriya Tirkiye li navçeya Şêx Aqîl li Bakurê Helebê topbaran kir. Weke malpera Sky News daye zanîn, artêşa Tirkiye bersiva topbarana rejîma Esed daye û heta weke niha tu zanyarî derbarê ziyanan nehatine ragihandin. Serkirdayetiya Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li welatê Denîmark civiya îro bi serperiştiya berpirsê Rêxistina Denîmark ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li welatê Denîmark civiya û hejmarek babetên siyasî û civakî gotûbêj kirin. Di Sibata sala 2012 an de xebatkar û serkirdeyê Kurd Şehîd Nisredîn Berhik ji aliyê dijminên doza Kurdî û rêbeza Bertaniyê Nemir ve hate armanckirin. Bi tundî birîndar bû ji ber birînên xwe yên giran. Piştî heftiyekê şehîd bû. Sîlah ti helê nake. Sîlah her nexweşiyê zêdetir dike, her dil êşayiyê zêdetir dike. Em jî vê dibêjin. Ya dîtir herdem jî gom hol hevdû rûnê ewa rast e. Bi van bahweriyan Pakrewanê gotina rastiyê tevlî şoreşa Sûriyê bû ta ku hate terorkirin. Pakrewan Nesredîn Birhik bavê Ela li gundê Kevrê Dena yê ser bi devera Aliyan ve li Rojavayê Kurdistanê sala 1960 ji dayik bûye. Xwendina xwe ya seretayî li gundê xwe kir, piştre xwendina xwe ya qonaxa amadehî li bajarokê Çilaxa bi dawî anî da ku berê xwe bide parêzgeha Hesekê qonaxa navendî li dibistana pêşesaziyê bi dawî bîne. Piştre bawernameya Peymangeha Pêşesaziyê beşê elektrîkê li Dêrazorê bi dest ve anî. Pakrewan Nesredîn Birhik ji destpêka ciwaniya xwe ve tevlî refên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû. Ji ber baweriyên wî bi hêz û raman û piştevaniya ciwanan, kar di rêxistinên xwendekaran de li Çilaxa, Hesekê û Dêrazorê dikir. Însanekî mudehî bû di ber qediya xwe de, di ber miletê xwe de, di ber hevalê xwe de, di ber her tiştê. Hevalê wî li cem wî di ser her tiştê bû. Gelkî Dîfaa hizba xwe û nehcê xwe û baweriyê xwe dikir û qenaetê xwe dikir û tu carî jî şaş neçû. Çiqas metebatê hatin pêşa vê hizbê Misedîn Birin Kertim xwedî mewqif bû tê de û cih digirt. Şehîd Misedîn Birhik bavê Ela xortekî kurdperwer ji malbateke welatparêz Hemî coşê xwe, hemî jiyanê xwe xebateke bê rawestandin, berdewamiya xebatê ser hemî asta. Çi di astê rêxistinî de cihekî wî taybet nav rêxistinên partiyê hebû. Dilsozê gelek hevalê xwe bû. Yanî karîbû hevala hemiya wek hev li wa binere û li wa li hev ragire. Her wisa di nav civata kurdî de jî cihekî wî taybet peywendiyên baş navbêna wî û maqûlê deverê de hebû ku gelek sulh û arîşeyên ku civata kurdî û nakokiyê ku çêdibû daîmen tê de amade bû, hazir bû, çareser jî dikirin. Tim programekî wî ji bo çareserkirina arîşeyê deverê hebû. Di nav hevala rehsevik bû bi hemî karî radibû, xwe ji kar neda alîkî. Kar çi çi zehmetiya wê ba, çi dûr ba, çi nêzîk ba, li kû dirê ba, rihê wî ji xebatê re daîmen amade bû bi her şêwazê xebatê, şêwazekî çalakî, bi hişmendî, bi rihekî dilsoz, niştîmanperwer, li ser vê rêbaza pîroz, rêbaza Barzaniyê Nemir. Pakrewan Nesredîn Birhik ji Kongrê Pêncan ta Kongrê Dehan beşdarî di kongrên PDK-Sê de kiriye. û ji aliyê hevalên rêbaza xwe, partiya xwe ve hatiye hilbijartin. Bi kar û xebata xwe û baweriyên hevalên wî jê re pile pile di nava refên partiya xwe de bi ser ket. Ta ku di Kongreyê Şehîd Kemal Ehmed Derwîş de sala 1998 de endamtiya Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi dest ve anî. Piştre ji bo endamtiya Polîtbüroa partiya xwe ve hat hilbijartin. Û ewana dixwazin bes Kurd bisekinin. Ev xwîna şehîda ê rêke nû ji me re vekiriye boy mafê Kurdê Sûrî. Sultan Hisênê diktatorî faşî li Kurda de kîmaya bi sedê hezara kuştin vala de da. Bazarê gunda wêran kir. Sedam Husên çû, Kurdistan çêbû, ala Kurdî hate dest Tirkiyeyê Kurdistan. Bavê Ela di destpêka şoreşa Sûriyê de tevlî refên şoreşê bû. Di pêşiya xwepêşandanê li dijî rejîma Esed li navçeyên Kurdistana Sûriyê de dimeşî û cihê xwe digirt. Daxwaza rûxandina rejîma Esed kir. Birhik ji kesên xwedan rol û pêgeh bû di partî de û di nava rêzên Tevgera Rizgarîxwaza Kurdistana Sûriyê de. Rola wî diyar û berçav hebû û di xewn û xeyala wî de bi destveanîna mafên gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê li ser rêbaza Barzaniyê Nemir hebû. Lewma tim û tim cihê armanca rejîma Esed bû. Di berdewamiya xebata xwe de gelek caran rastî gefên rejîmê dihat. Di sala 2004 an de piştî raperîna Rojavayê Kurdistanê rejîmê ew girt, piştre sala 2009 an jî careke din ji aliyê rejîma Esed ve hat girtin û zindankirin. Lê bîr û bawerî û îradeya wî di her careke ku dihate girtin de bihêztir dibû ji kiryarên rejîmê û şehîd rişt ma li ser xebat û bîr û baweriyên xwe. Şehîd Birhik di roja sêzdehê Sibata 2012 an de dema ku karekî partî radibû, li ser destê hin çekdarên nenas yên devnixumandî li ser ya gundê Gênco hat armanckirin, dijwarî birîndar bû. Ji nexweşxaneya Nûr ya bajarê Qamişlo re hat veguhestin. Piştre berev Helebê ve hat veguhestin û li nexweşxaneya Martînî neştirgiriyeke bilez jê re hat kirin. Lê ji ber giraniya birînên wî di roja 22 Sibata heman salê de şehîdê gotina rastiyê tevlî refên şehîdên riya azadiyê û Kurd û Kurdistanê bû. Jî weke keçe şehîd daxwaza min ew e ku va kesî terorîst ku bi vî şêweyî were bavê min kirin. Daxwaza me ew e ku ev kes werine girtin, werine mehkemekirin. Termê pak yê Pakrewan Bavê Ela li zêdê wî gundê Kevrêdana bi beşdariyeke cemaweriya berfereh ji xelkên deverê û hemû pêkhateyan, endam û kadir û serkirde û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê bi xak hat sipartin. Êdî her sal perwerên kurdayetiyê û doza kurdî Seredana gora Pakrewan Bavê Ela simbila azadiyê û xebat û gotina rastiyê dikin. Bi gulan gorna wî dixemilînin. Şehîdê xwe, şehîdê Kurd û Kurdistanê cardî bi bîr û sax dikin. Wekû zarê tevaya Kurdên resen xwedî bawerî li Kurdistana Sûriyê bibêje em qet teşbîr nakin Pakrewanê leheng. Peymangeha Rewşenbîrî ya Kurdî li Vienna û Dezgeha Ava ya Belavkirin û Çapkirinê îmzekirina romana Hêmin û Dîwana Helbestê bê navê Peyalên Jinê nivîskar û derhênerê Kurd Can Papîr belav kir. Namûnak ji helbestên wêjen em ê ji we re bixwînin. Ha dengê me tê we? Hûn giştî razî ne? Navê helbestê peyvên terwende. Ji sirûda terimekî sar Xwe bera bavê vê zarokê qebûl neke, ji ber xwe xwe di hundirî şoreşgerî bi vî rengî didît, dixwest wa be. Ev jî rasteqîna be li hundirî civaka me de min nemûnak aniye. Di alî din de ji bo ku ez diyar bikim ji kesê xwendevan re ev keşka karakterê xwe heye. Ne tenê tenê keşkeke normal e, xweşik e û tew. Bi vê ayê em gihiştine dawiya bultenê. Her şad û bextewar bin.